Di odeyeke kevn û şilûpî de, Sîlva Xelîl li gel hevalên xwe dersên taybet ên bernameya hikûmeta Sûrî dibin. Sîlva ya ku dixwaze bibe pizîşk, ev saleke xwe ji bo ezmûnên seretayî amade dike. Ew dibêje ku wan di nav şer û gefan de dixwand, ne ku di dawiyê de navendên ezmûnên wan werin veguhestin bo ser. Em gelekî ditirsin di vî halî de, xaseten hesasî mabînê me wan de heye. Yanî em nikarin em bêjin em kê her nû werne bî ku em bi qeleq bihisin û tewetir bihisin. Gelekî qeleq û tewetir pa me heye û yanî xwedê me gelekî ditirsin. Ji bilî hin girciyên ku di demên dawî de di navbera neşteciyên bajarokê Sirînê ku ji pêkhatiyên Ereb in û Kobanê de derketin holê, xwendekar dibêjin, mesrûfa çûn û hatinê jî barekî giran e û daxwaz dikin ku navendên ezmûnan li Kobanê bin. Ku ê ku hîn ser vê mewdueyê yanî têkilî dikin yanî ku ser sekîn ne em karin bêjin yek me re bibin alîkar daxwazên me ji bo wan heye yanî ku ji me re bibin alîkar bebin ku fersê me werin biderkê û va tenê ne li xwe nêrînê min û nêrînê hevalê me gelekî bi sedan jî hene yanî ji bo ku dibêjin herin ezmûn biçin Sirînê em ji xwe kes naqedimînin yanî kes naçe. Bû ku mişkileyên rê jî pirsgirêk di rê de jî hene. Biryara veguhestina navendên ezmûnan ku berê li bajarê Helebê dibûn bû bajarokê Sirnê ku bi xwe girêdayê Kobanê ye, bûye cihê nerazîbûnê li cem piraniya xelkê bajêr. Ew hikûmeta demkî ya Sûrî tawanbar dikin ku ev biryar tolhildaneke siyasî û zextek e li ser pêvajoya entergisyonê. Dîn pêş paş vê biryarê ino ezmûna ku neqlî Sirînê bikin tiştine siyasî di paşî de hene. Ji bo zextê li ser miletê me bikin, li ser rêveberiyê ye ku li ser hereka siyasî ye. Niva ezmûna neqle Sirînê bikin. Yanî mixabin biryarek vê Alozî pir jê derkevne yên. Lê berpirsên hikûmeta demkî dibêjin ku biryar ne siyasî ye. Ew mijarekî lojistî ye. Ew dibêjin dibistanên Kobanî ne amade ne ji ezmûna re. Erê navendên ezmûna li bajarê Kobanê amade ne? Li gor zanyariyên me heta niha me doseya perwerdeyê ji rêveberiyê wernegirtiye ku piraniya dibistanan li Kobanê navendên derbederan e û niha dibistan pêdivî bi alavên lojistîk hene. Desteya Perwerdê ya Rêveberiya Xweser dibêje ku dibistanên Kobanî ji her alî ve amade ne ku ezmûn lê werin kirin. Ew tînin ziman ku ew ê hewl bidin bi riya danûstandina bi hikûmeta demkî re navend li Kobanî bin. Li alî lojîstîkî de yanî dibistanê Kobanî wê yanî em wek dibê em dev wek ji rewşa heyî pira em bêjin lê ji alî lojîstîkî wek dibistan dibistanê Kobanî di pirsgirêk xwe tune yanî û amadebaşî baş çêdibe yanî di vê meseleyê de yanî ka em û wezaretê wek dibê em çi li hev bikin Em çawa wî karibin ev rewşa çareser bikin? Tevî hebûna saziyên perwerdê û xwendina Rêveberiya Xweser, salane nêzî 1000 xwendekar hîn jî neçar in ji bo bawernameya hikûmetê beşdarî ezmûnan bibin. Sîlva û hevalên wê di navbera xeyalên xwe yên pizîşk, endizyarî û nakokiyên siyasî de asê mane. Gelo wê ew bikaribin di bin van şertan de bigihîjin armanca xwe? Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanê.